Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. E di xeleka vê carê de ji zincîra astengê te rêka bawerê em dê behsê kartêkirina xirab ya bêdînî û îlhadê li ser civaka mirova keyn. E di domahiya xeleka borî de me gotî sê Kartêkirinê di gelekê di xerab hene, ji bêdînî û îlhadê peyda dibin, di li nik mirova li ser astê civakî ew ji ya yekê eve ye ji berek çûna malbatê yan usrê û aîlê. Malbat di binyat de li ser nez'a cemaî ya komê diête avakirin û eger takekes li ser nez'a ferdî hate perwerdekirin, wekî berî nike me gotî bêdînî û îlhad mirovî li ser nez'a ferdî perwerde diketin, hingî em dê ji mirovî xwazîn ew dirustkirina malbatê bi xwe nekete xem û armanc. Yanî mirov di tebîetê wî welêt xema wî nabite ew xêzanekê bidanetin yan aîlekê û malbatekê ava ketin, Belkî ew divêtin hema bes take kesê xwe biparêzitin û di dirustkirina peywendiyê di civakî de hema bes berê mirovî dimînte li mifayê madî yê wî û meslhetê wî yê şexsî. Heta wî haş zarok û jin û mal û mirovê xwe jî nabitin eger hat û wî ev çende hebin jî. Û ev gotina me hewceyî bi çi delîla nîne. Em delîla bînîn heta rastiya vê gotinê aşkera bikeyn çunkî waqi'ê malbatê Li wan civakêt bêdînî lê desthilat baştirîn nimûne ye li ser vê çenda hinê. Ya duê bilindbûna rêjeya tawanê û cerîmê. Ji ber ku palderê serekî yê mezin yê mirovî ji tawan û cerîmê ti dete paş bawerî ye. Baweriya bi Xwedê û hebûna roja qiyametê. Eger ev paldere nema Dê mîn telwêrê tirsa ji polîsêt dewletê û qanûnê û em hemî dizanîn ku eb çi desthilata ve naêtin li her cihekî polîsekî bidanitin. Di hindek jimareya de îhsaa de hatiye ku li sala 2003 yê ew tawanbar û micrimêt li welatêt êkgirtî yêt Emrîkî hatîne desteserkirin û eb biryar Biryara ya dadgehê hatîne girtin 7 milyon kes bûn û ji bîr neken eve bes ew bûn yê hatîne girtin. Her wisa ji bîr neken ku gelek tawan hene di qanûna wan de hesêb nabin tawan û cerîme. Bi cayên hizir ken hijmara durist ya mucrima et vî di vê civaka hinê de dê çend bin. Ya siyê belavbûna êşê ti nefsî û xwekuştinê. Xwedayê mezin dibêjit, Wemen e'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten zanka. Yanî heçiyê pişt bidete zikrê min, min li bîra xwe neînet, ew ti dinyayê de dê jîtin jiyareka berteng. Eve ew ê bi tinê wî li bîra xwe neînteve. Pa ew ê baweriyê bi hebûna wî neînetin jiyara wî dê çend ya berteng bit û ya çawa bit? Û bila kes hizir neketin jiyara berteng ew e mirov yê feqîr bitin yan bara wî ji pêşkeftina ilmî ya kêm bitin. Nexêr. Guman û dudilî, hijokî û êşêt nefsî, weswas û bêntengî û gelek nexweşiyê diyêt bi vî rengî gava hatine di jiyana mirovî de çi xweşî û firehî di vê jiyanê de nabitin, eger xwe mirov li ser perêt niama jî bijîtin yan jiyana xwe hemî bi teknolojiyayê bi rêve bibet. Û hema bes e bêjîn el dîf wan hejmarêt rêkxirawêt cîhanî belav diketin el van sala yê domahiyê her sal nêzîkî milyon mirova xwe dikujin û hindî wan bergeriyana xwekuştinê jî diken û barabtir ji wan ev ê xwe dikujin yan bergeriyana xwekuştinê diken el wan welatane yêt îlhad û bêdînî lê desthilatdar. Û eger ya melûm di dîrokê de ew bitin ku genc û cihêl pitir xwe dikujin, el vî zemanê me wekî jimêryarî dibêjin, ew ê xwe dikujin pitir ew in yê ji 40 saliyê derbas bûyîn, yanî ew in yê ku pêtiviya eqlê wan yê timam bit. E bi kurtî mirov dişêtin bêjitin li vî zemanê me yê ku ed bitin ji layê ilmî û teknolojiyayê ve gelek mirov pêş keftibitin û çi dema wekî vî demî bo pêş ve neçûbitin, el vî demê me mirovîniyê di hemî jiyê xwe de bextreşiyeka wekî wê bextreşiyê nedîtiye, ewa nike mirovînî tê diboritin. Hîn dizanin boçî? Çunkî rêberî û desthelat ya keftiye di destê bêdîniyê de û mirovînî eger e di vî halî de bimînit. û hevsarê xwe ji destê îlhad û bêdîniyê derneyêxitin, ew dê hukmî bi xwekujî û întîharê li ser xwe det. Û hingî pêşkeftina ilmî çi mifayî nagehîntê, belkî ew pêşkeftin bi xwe dê bite ew amîret yê ew xwe pê dikujitin. Û ev e gotina gelek eqildarêt mirovîniyê yê di hevçax e. Li vêrê belkî pisyar bête kirin erê vêca çare çi ye? Her derdekî dermanê xwe heye û her giriftariyekê çareya xwe heye. Belê heta mirov bi ser hil bibit vê çendê dem û dîçûn û xwestandin pê divêtin. Û ji ber ku îlhad û bêdînî dengekê neşaz e di dîroka mirovîniyê de û tiştekê ne guncaye e di gel eql û fîtreta mirovî, metela wê wekî metela dîwarê li ser befrê ye. Belê divêtin em ji bîr nekeyn ku li demekê wekî demê me yê ku desthilat tê de û hêz û malekê mezin keftiye destê bêdîniyê, Bergiriya wê karekî bi sanahî nabitin û bêyî xerckirina cihûdêt mezin û xwewestandin û qurbaniyêt zêde ji gelek layê dilsoz û bispor ve ew bi cih naêt. Li vêrê em dê bi kurtî behsê hindek ji giringtirîn rêkêt çarekirina derdê bêdîniyê keyn wekî mirovêt zana destnîşan dikin. Ya yekê belavkirina dînê durist ku îslam e. Ev her rêkeka durist e di şiyan de bit. Çunkî ev bi tenê ew e dînê rast û durist û guncayî e digel eql û xuristiya mirovî û ew e bi kîtaba xwe ya mezin û mucîze ku Quran e, e dişêt bersiva wan hemî pisyara bidet yê di mirovî hêbetî e diken û eger em Quranê baş bixwînîn dê bînîn wê menhecekê resen û mukum û bihêz bo bersivdana hemî hêcetê di serdaçûya danaye û bi rêkê ilmî û eqlî heqî pêşkêşî wan kiriye. Ew eqîde û baweriya durist ya îslam pê hatî, e divêtin bi rengekê xuşkok û şêweyekê taze e di nav xelkî de bête belavkirin, e li xwendingeh û zankoya bête nîşadan û zarok li ser bêne perwerdekirin û di dezgehê di ragihandinê de û li ser tora cîhanî ya peywendiya înternetê bête belavkirin, bi nivîsîn, bi deng, bi reng bête weşandin, da kesê hêceta xwe, kesê hêceta wî ew nebitin, bêjitin min ev tişte nezaniye. Û pê nevê dibêjîn vê çendê mirovê dizana û edîb û hunermend û rewşenbîr pê divên. Her wisa xerckirina malekê zêde jî ji layê hikmet û dezgeh û dewlemendê di misilmana pê divêt. Ya duê riswakirina îlhad û bêdîniyê. Da ku xelk bizanin ku îlhad û bêdînî hizreka xirş e li ser binaxeyên nezanîn û xeyal û boçûnê ti direw ya hatiye avakirin. Bila çend ew xwe bi kirasê felsefe û zanînê nîşe xelkî bidet û di vê delîveyê de geleka fere serhatiyêt wan mezin û şarezayêt îlhad û bêdîniyê bo xelkî bêne berçavkirin, ew ê ti demekê dirêj ji jiyê xwe di îlhadê de borandî û gelek berevanî jê kirî, paşî heqî baş kerabûy û li baweriyê zivirîn û wan bi xwe bi nivîsîn û gotin serbora xwe bo xelkî vegêray û bêbextiya îlhadê aşkera kirî û sipas bo Xwedê ew li vî zemanê me gelek in û kitêbêt wan li ber çav in û li ber dest in û çapkirî ne. Wekî bo nimûne Krîsî Morîson ku êkê ji mezintirîn piştevanêt îlhadê bû, paşî destêt xwe jê şîştin û kitêba xwe ya navdar Zanîn baweriyê dixwazit, El-Ilmu Yed'u Lil-Îman, nivîsî, yan feylesûfê Frensî Roger Garaudy ku mezintirîn feylesûfê Marksî bû li sedsala bîstê paşî îslama xwe ragihand û gelek kitêb di vê derbareyê de çêkirin, wekî me gotî berçavkirina serhatiyê di van Mirovê tosa û ew gelek in, baştirîn bersive bi wan kesê hizir dikin, îlhad hizireka ilmî ya pêşkeftî ye. Ya siyê, nîkirina gotara dînî. Da ku digel wan guhorînit nî biguncit, yê til vî demî peyda bûyîn, çi et layê pêşkêşkirina bîr û bawera de bit, yan et layê diyarkirina ehkamêt şerîetî de bit, yan et layê we'z û bîrînanê de bit. Ew kesêt e bi karê gehandina dînî radibin, e bi taybetî xutbexwînêt mizgefta, e divêt xudanêt gotareka ilmî û esrî bin, da bişên eqlê xelkî digel dilê wan têr ken, e divêtin ew e bi ezmanê vî demî digel xelkî baxivin, waqi'î binyasin û derdêt wî bizanin. da çareyeka çare bo bidanin. Mixabin gelek cara gotara me ya dînî el şîna berê xelkî bidete dînî ji ber paşveman û kêmasiyêt xwe yê mezin pitir berê wan didete revîna ji dînî. Û heta gotara me ya dînî bête astê pêtivî divêt rê bo her kesekî neête dane bi navê dînî baxivit. Û ewê bi navê dînî diaxivin jî divêt baş bêne rewşenbîrkirin. Ya çarê, bersivdana şubheyêt bêdîniyê. Û evê çendê pêtivî bi hebûna kadirekê şaraza heye. Yê şaraza di hunerê danûstandinê de û yê şaraza di delîlêt şer'î de û yê şaraza di bersivdana şubhe û gumana de. Ya fer li ser şaraza û xemxorê di dînî ew e, ew şiyanê di xwe kom kene serêk û harîkariya êk û du biken û her êk bi wê rêkê ya jê bêtin rêkê li bêdîniyê teng biket. Ep û wasitey ji navbirina wan hêcetê di pîç û pelaçe yê di ew serê xelkî pê tijî diken. Geleka fere kor û semînar û kongre û rîniştinê danûstandinê bêne kirin da bersivê di muqni' bo xelkî bêne dan el ser wan şubhe û gumana û pisyarê di bêdîn di nav xelkî da belav diken. Her wisa da bi wan bête diyarkirin ku baweriya durist dijî eqlî û ilmî û pêşkeftinê nîne û çi cara dîn nebûye astengê di rêka pêşveçûnê de. Ya pêncê, hişyarkirina xelkî li menhecêt dîndariya xelet. Çi ew menhec bin yêt dînî zêde sist dikin û li dîv dilê xelkî dibin yan ew bin yêt dînî zêde dişidînin û dixwazin xelkî berib tundî û dijwariyê ve bibin. Divêt xelk baş bizanit ku her careka dîn ji xeta xwe ya rast derkeft, ew dê bite bala serê xwedanî û ew dê bite baştirîn harîkar bo îlhad û bêdîniyê ku ew xelkî bi nik xwe ve bikêşin. Bînerê têja berdewamî bo vê sohbeta me ya heyî di xeleka bê de eger Xwedê hez ketin em dê timam keyn heta careka dî digehîne yekî bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.